استعفا دبستان قامشلو بآلیکاریا یەکیتیا خوێندەوان و جوانێ دیموکراتی کوردستان 125 خوێندەوانên serkeftî li dibistana Qamişlo a kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê hatine xelatkirin. Tevî rewşa nexweş ji ber şer û pevçûnan li Rojavayê Kurdistanê û pêla penaberiyê ku bi sedema siyaset û astengî û şerên li ser herêmên Kurdî de û Sûriyê bi giştî piştî şoreşa Sûriyê mamosteyên Kurdistana Sûriyê û bi alîkariya Wezareta Perwerdê li Herêma Kurdistanê û rêxistinên cîhanî yên alîkarên penaberan guhdanê bi zarok û xwendevanan dikin da paşeroja wan nebe qurbaniya şer. Bê cemawerekî berfireh li dibistana Qamişlo a kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê roja çarşemê 125 xwendevanên serkeftî ji asta seretayî û amadayî ji nav 1600 xwendevanî dê ahengekê de wek destxweşiyekê li wan hatine xelatkirin. Berî xelatkirin dest pê bike, bîstikek bêdeng li ser giyanên pakrawanên Kurd û Kurdistanê hate rawestandin. Xelat ji aliyê birêveberên dezgeha xêrxwaziya Barzanî ku kampê birêvet be û birêveberê esayîşa kampa Qoştepe û şandeke leqê duwem yê Partî Demokratîk Kurdistanî ji navçeya Qoştepe û polîsa Qoştepe û nûnerên rêxistina pedekesê lê kampa Qoştepe xocehiya yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava li kampê û encûman û hin malbatên xwendevanan û mamosteyên dibistana Qamişlo ve ku beşdar bûn li ser xwendevanan hatine belavkirin dê gel çepkên hevalên wan û amadeyan. Nesrîn Elî di polê heştan de dixwîne û yek ji xwendevanên ku xelat bi dest xistine hestên xwe wisa anî ziman. Ez gelekî xweşim ji ber ku îro me keremandin em hatine tekrîmkirin ji ber ku me gelekî em hatî bûn xwendina xwe de înşallah serewalê hevalî me jî xwe bijênin ji bo mamostewa xelat kirin ew jî kêfxweş bin. Em spasiya hemû mamosteyên dîrek ji ber me xelat kirin û spas ji bo we. Ji bo hin kêfxweşî bixe dilê xwendevanan de koma biratî ya xocehiya yekîtiya xwendevan û ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava li kampa Qoştepe restek dîlan pêşkêş kirin. Mamosteyeka xwendevanan ev çalakî bi girimhûnê pesend kir û got ku ev gav pir baş e û rê li ber xwendevanan teva vedike. Da guhdanê bêtir bi xwendinê bikin û ew jî di demên bê de xelatan bi dest bixin. Rastî wekî ke mamostekî medreseyê min dît eva hinga ku me çek ji ber wa telefê serkeftî xwendina xwe de ji bo em diyarîkê bidin we ji ber devekî gelekî giring e ji ber ew telefê ku paşketî bûn xwendina xwe de ew jî bê demê din çav kevin û çav kevin me û xwehîn jî pêştir bixin divê rewşan nexweş di rastî em gelekî yani gelekî kêfxweş bûn û gavekî gelekî giring bû jî me çêkir ji ber divê heyamê de rastî xwendin pêşketina milet e. Birêveberê dibistana Qamişlo Serdar Abedgoh xelkê Başûrê Kurdistanê ye li ser vê ahengê û armanca xelatkirina xwendevanan wisa ji arkê re axivî. Ku kargerê qutabxanekema qutabxanê Qamişlî li kampê Qoştepeyê kampê penaberanê Kurdanê Rojava hesên be sazdanê ahengekî bi skola li qutabiyeyê werzî yekem û ewaneyî yekem û duwem û sêyem bûne her wekû salanî pêşû qutabiyekanan bi yekem û duwem û sêyem derçûne wekû rêzgênanek hewl û mandibûniyan koşeşiyan li hesên be davînkirdinê çend xelatekî biçûk bûne wekanî duwa rojman. Di dawiya ahengê de du karmendên dibistanê û cîgirê birêveberê dibistanê Merîvan Haco li ser xizmet û guhdana wan bi xwendevanan û dibistanê hatine xelatkirin û bi dîlanekê aheng bidawî hat. Bo bernama Ark, Elî Umar, Kampa Qoştepe.